Ew zalamê serspî yê tu dibînî Serok Joe Biden e. Li stargeha ajala ye, li wî demî ew cêgirê serokî bî û diviya sayekê bi xwe xudan ket. Ewî sayekî Elmanî, German Shepherd, bi navê Major destnîşan kir. Ev çende bî guhorîn ji demê serokê berê Donald Trump li Qesra Spî da ku ewî destûriya hebîna saya neda. Dê çawa li min bihê mêzekirin dema ku li baxçeyê Kûçka Spî bi sayekî rabim? Berî Trumpî bû sedan salan xêzanên êkê di Qesra Spî ajalên xwe digel xwe tînan. Belê cawaziya vê carê ku Major dibite êkemîn se ji yê stargeha ajalan înayn û digihite Qesra Spî. Major came to us when. Major anî cem me. Dema ku kesek hatî bingeha berevaniya saxlemiyê DHA û şeş têşkên segan anîn. Şeş têşkên ku ji cûrê segên Almanî yê şivanan bûn. Rewşa wan ne baş bû. Ew nexweş bûn. Îna bûn da ku çavdêriya wan bihê kirin. Dema anîn derhal me zanî ku ew bêzar û ne baş in. Me zanî ku pêdiviya wan bi çavdêriyeke xurt ya pizîşkî heye. Nûke Serok Bidenî du sa hene, Champ û Major û her du saya malperekî Instagramê hene bi navê 46 Dogs. Major Biden, if you're watching. Mêjûrê Biden dema lê binêrî ew xwedî rûmeteke giran e, birêz. Ji bo pîrozbahiyê stargeha ajalan li wîlayeta Delaware ahengek bi rêya Zoomê ragihand. Welcome everyone to the. Hîn hemî bi xêr hatin bo êkem cejna merasîma Inauguration. Her wisa dezgeha CBS ragihand ku Serok Biden dê pişîkekê jî înte Qesra Spî. Biden has talked a lot about unity, about wanting to heal us and bring us together. Biden gelek behsa yekgirtinê dike. Behsa heza başkirina me dike. Dixwaze me bigihîne êk û duberiya me ya siyasî nehêle. Çak e. Ez dibînim ku ev e karek bi zehmet e. Lê dema ku ew bikare pişîkek û sayekî bigihîne hev û hejhevdu bikin, ev destpêkeke manewe ye. Ji ber vê ez dibînim ku gihandina hev ya Partiya Demokrat û Komarî vê demê helbet dê sanahîtir bît. Nûke her du sa, Champ û Major, bi keyf û xweşî li Qesra Spî de diên û çin û jiyana xwe berdewam dikin.